Bakurê Kurdistan bajarê Wanê. Xaniyekî tenê serê xwe dûr şehr e. Kesek helbestvan, stranbêj, senarîst û derhêner. Dûr bajarê bona xwe malek çêkiriye, nav mala xwe de jî stûdyoyê ava kiriye, ser muzîkê kar tîne. Vê xaniyê de heya îro bo 1200 kesan muzîk çêkiriye, klîp çêkiriye û rê êxistiye. Xaniyê hunerê û jiyanê ye ew dere. Hem mal e hem jî stûdyo ye. Dilbera gewherê, delala gewherê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê. Dilbera gewherê, delala gewherê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê. Oy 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 dilberê, oy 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 çavreşê esmerê, kezî bi sandêle berde ser kemberê. Oy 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 dilberam dilberê. Salih Dilovan xelkê Wanê ye. Zarokatiya xwe dest karê muzîkê kiriye. 40 sal e stranan dibêjît, ser bingeha muzîka Kurdî xebitît û derhêneriyê dike. Heya îro nêzûk 300 helbest çêkiriye û gelek helbestê wê îro navdeng in. Tu xemlê hemû gawan, te ji min berda rûnkên çawan. Tu xemlê hemû gawan, te ji min berda rûnkên çawan. Kelegirên ketên awan, ne tu boy bikne ez rawan. Aliyekî jî ew kesê dengê xweş peyda kiriye û elimandiye kiriye hunermend. Bo nêzîk 1200 kesan müzik çêkiriye, klîp derxistiye holê. Ew hunermendê tê bona xwe muzîkê çêke, tê wê derê dimîne. Wekî kesek malê kar dîne. Heke keç be gel kabaniya malê xwarin çêdike, heke zelam be jî karê malê yêndî dike. Weka dî jî oda mêwanan de muzîka xwe çêdike, dixwîne û klîba xwe xelas dike diçe. Ber wê îmkanan gelek hunermendê dervey welat jî qesta wê derê dike. Çîl heyranê. Mamoste Salih, ev e çi ye wekû hanê bêjin ya wekû sîrmixê. Sîrmix tu zane navdeng e, teyrê cuşkeyê navdeng e, hêlûna xwe gelek bilindahiyan û dûr kesan çêkiriye. Te jî hêlûna xwe gelek dûr bajarê Wanê, tunê wê deştê, tu tunê ew e çi anî ka ew fikre çi ye? Ew e çi mesele ye hem mala te hem stûdyo ye hem mal e hem wekû bêjin cihê mêwanan e tunê serê çi ya? Belê Senar Bey ewa ça çêbû yanî em şehrê bajarê Wanê de demekî jî Stenbolê mala de em dixebitîn mesele muzîk tiştekî sana gava tu zêde deng derxî xebatê bikî Ê milet carna aciz dibe, te lê nêrî deng diçe zêde xelqê aciz dike. Min got ez me eva erda spasiya te jî dikim te dronê va jî xweş kişandiye. Eva erda danzdeh sal yanzdeh danzdeh sal beriya niha Feleknas bû belayê serê min got em ê vê erdî bistînin. Qîzê min got tu cinax ketê em ê serê wî çiyayî wê erdî çi bistînin? Got na wele tê bistînî. Wele zemanekî min î tengasî bû 10 milyar perê min hebû perê û çaxî. Perê min hilda çav berda bû pera zanî ew pere hilda da mêrika eva erda san em hatin me lê nêrî me mihendisek hanî mihendis got ev dera erdî te nîne. Ewî jî em gerandin hanîn a vê derê nesîbê me vira bû. Ê vira min misafirxane çêkiriye. Hunermendê ku Hemû bajarê Kurdistanê kî derî dibe dibe Îranê be baj Başûr, Bakur, Rojhilat kî derê hunermend werin min got bira misafirxane hebe neçine otêla. A misafirxanê de dimînin min hunermende re cî çêkiriye. Muzîka xwe hem jî klîba xwe klîban xilas dikim montaj jî dikim temaşe dikin paşê diçin. Yanî ez dixwazim huner pêş keve. Yanî serê vî çiyayî hinek dibêjin tu vira çi digerî? Ez vê derê hunerê digerim. Dilêm lay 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 Dilêm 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 lay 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 dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay lay ax dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay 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 dilêm siwayo dilay Delalo ez ê hatim latime malî Romiya çavê min o min got ez ê hatim latime malî La tu piçûkî la tu sîxarî Ez xarizî me tu kur xalî Dilêm dem dem diner malî Ax dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm Lay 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 dilêm siwaro dilay Xweza min got tu mal xwe ba wez ber malê dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm Lay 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 dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm Lay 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 dilêm siwaro dilay. Belê gelî temaşewanan em îro bûne mêwanek mamosteyek wekû bêjin belkî heya îro 1200 1300 hunermend bo wan muzîk çêkiriye, klîp çêkiriye, hem mamoste ye hem derhêner e hem hemû tişt e. Êdî çi bête fikra we ew e. Em îro bûne mêvanê we ku em guh bidenê ew e çi ye çîroka we, dîroka we. Ez Salih Dilovan nêzîkî 27 sal e derhêner im, 35 sal e jî hunermend im. Xanima min jî Feleknas Dilovan ew jî hunermend e. Gelek dûr û dereng e derhêneriya me heye. Wextê CD ya Tirkiyeyê de cara yekemîn CD kurmancî dîmen yanî görüntülü CD dibêjin tirkî. Yanî me CD ya dîmenan çêkir, klîba çêkir, dest pê kir. Xêncê wê ya Laqirdî Cemîl Osta belkî we bihîstiye senaryoyê wana dinivîsim, dikişînim. Rêze fîlmê hak kurte fîlmê piçûk. Çoş kir eva Xwedayê Teala nesîb kir nêzîkî 27 salan e hezarê weke te hêja gotî. Hezarê derbastir bû reqemê baş nayê bîra min hunermendê Kurda ez. Derhêneriya wan dikim. Helbestê min kilamê min dibêjin, gelek kilamê min jî bi nav û deng nava gelê me de cî girtiye çok şikir. Xwedayê Teala nesîb kiriye em dewam dikin tu ji xêra tê. Pekî kê ye Salih Dilowan? Ez eslê xwe xelqê Wanê me, Birûkî me, eşîra Birûkan im. Hema li Wanê tu bêje hatime dinyayê mezin bûme. Xêncî wê ya Min mesele meytev xwend. Ev muzîk jî min piştî zanîngehê mesele dest pê kir hunermendî û derhênerî. Ez hem aranjor im hem jî klîba dikişînim. Nêzîkî tu bêje Hezaran klîba me çêkirine, Xwedayê Teala kiriye nesîb. Îro şûnda jî em dest bi karê xwe, hunera xwe dewam dikin. Xanima min Feleknaz jî wele dibe ya her mêrekî ha. Her mêrek zîrek. Piştî de jineke zîrek heye. Ez êsa dibêjim kelimek min bihîstibû nayê bîra min. Hinek jî dibêjin jin cin bizin. Êdî nizanim kîjan dest pê. Bê te vîn ne vîn e lê bê te jiyan ne tu jîn e. Bê te dinya derewîn e lê roj bi rojê min dixapîne. Navê min Felekna Zilovan Sener birayê min tu jî ser çavan hatî. Xwedê em em hez mêvana dikin. Em hez hunermendiyê jî dikin. Hunermendê me gava têne lê mîna ji bî mala xwe dibînin. Yanî xwe biyanî naewirkin, nabînin. Çike em wê ew ê didenê yanî keyfê em wê rûyê didenê. Evînan bo xewnê şevalê tararê hêsrê çavan. Gava sanetçiyê me hunermendê me tên mîna mala xwe dibînin. Yanî qewê xwe biyanî nabînin. Çi em wê ew ê danê wê rûyê wê rûkenê danê dizanî. Bê te evîn evîn e lê bê te jiyan ne tu jîn e. Sanatçiyê me gava tên vê derê ew heme yanî yê jin binê qêzik bin ew harî min dikin. Xwedê wan razî bit ez ez jî gelek hez ji wan dikim ew jî hez ji min dike. Min jî naşkînin Xwedê ji wan razî bit Hesret xanim. Îro tiye hem mêvanetiya min hem jî hayî min dike. Yanî kesê têne vê derê mesela rastî çawan tên? Em ê bêjin Başûr, Hewlêrê, Duhokê an jî Rojhelat an jî Rojava an jî bajarê Tirkiyeyê çawan têne vê derê yan jî çima te tercîh dikin? Mesele çawan e? Mesele tercîh meselesî ez zêdetir fîrma re dixebitim. Fîrma hunermenda dişînin. 20 hunermend, 10 hunermend, 15 hunermend. Demeke nû dest pê kir. Fîrma hunermenda tînin. Ez wana re muzîka û klîba çêdikim. Çok güzel, aynen. Xêncî wê ya tu dizanî dinya piçûk e çiqa mezin be haqasî jî piçûk e youtube heye milet klîba temaşe dikin. Serê sed kelîma îcraateke yanî xebateke. Gava ku tu tiştekî çêkî hunermend dibînin dizanin zaten ez 27 sal e derhêner im. Hunermend xwedê jê razî be ewanê min tercîh dikin ser çavê min ser serê min hatine îro şûnda jî. Ji ber wê yanî milet her tiştî dibîne dibîze dinya piçûk e Senar Bey. Debla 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 keşke canê debla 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 seryê canê. Ez ev rokatim qilîba xwe çêdikem belê Feleknaz yenge bo me firavînê dê çêket ez jî hatime hayê wê da çêdiket. Dê geley baş in salî xwecê min Feleknaz yenge. Niha ya me çawa ne? Ya me em jin mêr ez û xwişka Feleknas em 27 sal e ez derhêner im, hunermend im. Li Îstenbolê, li bajarê Tirka tu bigire Kurdistana Jêrîn birayê xwe re bêjim her deverê Kurd lê dijîn. Hunermend tên cem me klîbê xwe çêdikin mînanê xwişka me ya delal Hesret Xanim. Ewana gava têne mala me em dibin aîlek. Ne em kurmanc tu zanî çan in, miletekî çan in. Însanî ne feleknas. Xwarinê ku yemekê feleknas çêdike zaten dinyayê de meşhûr in. Ew hunermendê me tercîh dikin. Hesret xanim tu yemekê xwişka xwe begem dikî? Erê gelek xweş çêdike. Xweş çêdike. Temîz, xweş. Izgara me heye. Piştî wê niha güveç çêdibe. Güveçê qavurma. Qavurma birinc. Pasîra goşt, birinc. Yanî yemekê me meşhûr in. Em ew hunermendê ku bê mala me, bê hunermendiyê misafirxana me heye, em mêvan dikin, klîba wî çêdikin, muzîk, aranje û klîp em çêdikin weke malbatekî, weke aîlekî em bi hev re dixebitin, sohbet dikin, kilamê xwe, klîbê xwe çêdikin û dişînin diçe Paşê em ewanê diçe em bîra wana dikin. Ew jî bîra me dike. Erê. Em ê ev xwarina ku yemekê feleknazê çêkiriye em ê tema wê binêrin. Ez baş zanim em birçîna dimirin. Em ê nanê xwe bixwin piştî wê ya klîba duemîn. Me klîba yekemîn çêkir, çoş kir, millet zaf eciband. Hesret xanim jî maşallah dengê wê zaf xweş e. Aîla wê, malbata wê jî, bavê wê, diya wê, xwişka wê hemû bi pêra ne, alîkariya wê dikin. Dengê wê jî zaf xweş e gelî temaşevanan. Gerçî dengê min dinyayê de ser dengê min re tune ne. Dengê Feleknazê jî normal îdare dike. Normal îdare. He, îdare dike. Wesa dibêje. He. Bele. E, temaşevan bawer nakin bira sêr kin. He. Bejna ciwan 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 çiqas lê te kira sofîsta Bejna ciwan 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 çiqas lê te kira sofîsta Keçka ciwan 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 çiqas lê te kira sofîsta Keçka ciwan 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 çiqas lê te kira Kalîte degiş dibe çawa yan diguhore her dem weke hev nîne mesela ez bêjim mehekî beriya niha min klîp muzîkek aranje klîbek çêkiribe meheke şûnda ewa diha pêş dike. Ez tu cara mînanî hineka nînim yanî ez teknolojiyê teqîb dikim. Ez lê dinêrim mesela çi derket çi pêşerojê de yê çi derkeve yanî çi teknolojî yê nû derdikevin ez teqîb dikim yanî Lê dîsa jî 27 sal beriya niha jî 27 roj beriya niha jî kîjan klîba min binêrê, muzîka min binêrê tê de zanabûn heye. Me çunkî min wexta ku zanîngeh xilas kir ez hatim yanî min zanabûn olarak ketime vê îşî de. Dîsa eynî îsa berdewam dikim lê roj bi roj pêş de. Mesela vê 2025ê de daha îdealî ne aranje, muzîk, klîb daha îdealî ye tabî kî. Heya îro te çend kilam çêkirine an te kilam bi xwe jî nivîsî yan ne? Senara bê mamoste Senar niha te ji zehf emek daye vî şî saeta te xweş. Yanî sêsidî zêdetir çarsidî zêdetir kilamê min meşhûr in. Aylêlê Esmer, Rinda min, Hûrik Hûrik Dilîze, Sebra min, mesela Hesen Şerîf xandiye, mesela Hemî Hencî xandiye, Şayê Bedo xandiye, dîsa Ceylanî, Çilgin Sedat, Mustafa Cecelî niha sahneyê xwe de kilama min Rinda min dibêje. Hunermendê Tirka, hunermendê Kurda. Yanî gelek hunermend bi kilamê min helbestê min çoş kir, pêşda çûne. Yanî helbest û kilam nebe derhênerî û aranjörtî ez dibêjim hinekî kêmasî dimîne felek nazı sanîne. Erê Feleknas jî hinek kilama çî dike ez kilamê didizim gotina jê re dinivîsim. Na ser navê xwe qeyd dikim diçe. Yanî kilamê nêzîkî vê dawiyê de gelekî nava gel de cî girtin kilamê min gelekin çok şükür. Yanî xizmeta gelê xwe de hunermendê xwe de. Peki hunermendê navdeng yanî yê tu hebûyên nav kê hatiye cem te muzîk çêkiriye? Kî ji kene? Yanî gelek in mesela Sîdar Berîtan hatiye û Kawis Mîlanî Îranê dengbêj hat îsal Xezal û Delal Xezal Xanim berê de Beşîr Kaya zemanê berê de Hozan Remzî Elîf Biyanî Kemalî Xanê Kazo Mamoste Hemî Hecî Şayê Bedo tu çi zanim yanî nava zêde Yanî ez liv liv bijimirim herhalde xilas nabin ne wisa ne. Ew hunermendî ku cem me klîp çênekirî hindik in. Hesreta te dilê min da Bûye birîn canê min da Evîna te çi giran bû Kul daykete dilê min da Evîna te çi giran bû Kul daykete dilê min da Were yarê ez bê te me Ez bê disa soza xwe me Tu dil nedî yekî dinî Gel tu nebî ez tine me Helbest çêkir bi navê te Çiqa xweş bû evîna te. Wekî di jî ew hunermendê tên wê derê muzîkê çêket bi xwe, dayîbabê wê yan jî merovê wê gel tên wê derê keyf dikin. Esmer çûye bêriyê gustîn zêre tiriyê law dihate pêşiyê raw. Welhasilê kerîm ew hunermendê tête wê derê geliyek bêjin dixon vedixon keyf dikin. Yanî hem kar dikin hem keyf dikin. Bal dixwaze çi gotka Dem qelemê wan pirsî Bal dixwaze çi gotka Hayrî girîndarê te me Zerî mêvarê te me Hayrî girîndarê te me Zerî zimêvarê te me. Ez çûm baxê zebeşa Rast hatim di çavreşa Min qelendê wan pirsî Dixwazin çilgan mêşe Min qelendê wan pirsî Dixwazin çilgan mêşe Hayrî girîndarê te me Serî ji mêvanê te me Hayrî girîndarê te me Serî ji mêvanê te me. Ez çûm baxê hirmiya rast hatim di cindiya Ez çûm baxê hirmiya rast hatim di cindiya Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çi dimîya Min qelendê wan pirsî bav dixwaze.